Dem baş ez Reger Azad Kaya derhenira filma gavaştıl mezin dibin. Ji Bakurê Kurdistanê bajara Agirê ji bazı dime. Rojavayê Kurdistanê xebatê sînemayê dikim. Filmê gavaştıl mezin dibin çîrokê malbatekî masfiroş dike. Rêvîtiyê van rojekî da guhartin û veguhartinê şoreşê û bandorên şer li ser civakê çi ye em wana dibînin. Ev film bi awayekî kolektif hatiye kişandin. Berhemekî komîna filma Rojava ye. Bi vê filmê re em jî heftemîn New York Kurdish Film Festival beşdar bûn. Ji bo wî em pir kêfxweş in ku sînemagerên Kurdistanê re bi festîvalekî de em hatin gel hev. Berhemekî, hêstekî bi hev re me parve kir. Gavaş dil mezin dibin penaseyê jiyanê rojane dike. Jiyanê rojane de rasthatinên ku em rûbirû dibînin dawî rojê de maneyekî hêstekî çawa ava dike ji wê derdixe pêş. Taybet jî di nav civakekî şer, civakekî şoreşê jiyan dike. Viya derxistin pêş û parvekirin ji bingehê vê filmê ye. Bi sînemayê Kurdistanê de yê ku ji me re bi hunerê şoreşî nîşan da wek sînemagerê Xelîl Dag em ji vê derê bibîrtînin. Bêguman em jî bi rêka wan da bimeşin, bi dîtinê wan da, bi hêstê wan da sînemayên Kurdistanê pêş bixin. Em hêvîne bi Festîvalên Nûsa re bi sînemayên Kurdistanê jî di nav sînemayê cîhanê de ciyekî giring bigire û çîrokên li Kurdistan, çîrokên jiyanên azad û berxwedan zêdetir li cîhanê re were parvekirin. Ev ji bo me hêvî û armancekî ye. Bi vê hêvî û armancê kar û xebatê sînemayê Kurdistan jî li pêş bikeve. Em spasdar in ekîbê festîvalê re bi minê xweşê de.